Avakirina rêveberiya xwe ya xweser kar û xebatê xwe dewam dikin. Meclisa Gel a bajarê Qamişlo li taxa Kornîş bi merasîmekê Mala Gel a duyemîn vekir. Di merasîmê de gelek kesayetên siyasî, civakî û heyeta jêxistina Asûrî û Encûmena Niştîmanî a Kurd li Sûrî amade bûn. Deriyê Mala Gel ji aliyê Saziya Malbatê Şehîdan ve hat vekirin. Paşê Serokê Meclisa Gel a Taxa Kornîş Elî Qamişlo axivî. Piştre Serokê Meclisa Gel a bajarê Qamişlo Remziye Mihemed li ser girîngiya vekirinên malên gel axivî û got, Ev berhemên têkoşîna gelê Kurd e. Li Rojavayê Kurdistanê ji derveyî vekirina navendên nû yên perwerdeya zimanê Kurdî bi dehan dibistanên fermî yên ku salane weke navendên asîmîlasyonê dixebitin êdî weke navendên perwerdeya zimanê Kurdî tên bikaranîn. Saziya Zimanê Kurdî û Konfederasyona Xwendekarên Kurd dibistana fermî ya gundê Helincê bi ser Kobanê ve bi merasîmekê veguherî navenda fêrbûna zimanê Kurdî. Di merasîmê de endamê Komîta Ziman a Konfederasyona Xwendekarên Kurd Çekdar, mamosteyên ziman Rohat û Perwîn jî li ser girîngiya ziman axivîn û bang li malbatan kirin da ku zarokên xwe bişînin perwerdeya zimanê Kurdî. Desteya Bilind a Kurd ku ji aliyê gelê Rojavayê Kurdistanê weke nûnerê fermî hat pejirandin, rastî piştgiriya hemû beşên civakê tê. Li bajarê Tirbespiyê Komîteya Ciwan û Sporê ji bo piştgiriyê bide Desteya Bilind maratonek organîze kir. Zêdetirî 30 ciwanên tevlî maratonê bûn ala desteyê bi sîngê xwe ve kirin û sê kîlometreyan baz dan. Di encamê de ciwanê bi navê Rênas Abdulbaqî bû yekemîn, Azad Hecî Xelef duyemîn û Dexîl Xidir jî bû sêyemîn. Dawiya maratonê xelat li her sê ciwanên serkeftî hat belavkirin.